Cejna Rojiyê îsal li ser xelkên bajarê Hesekê di demekê de tê ku şer û topbaran li derdora bajêr çêdibin û piraniya neşteciyan ji taxên bajêr koçber bûne. Û li gor tevgera milet li kolanan diyar e ku pêşwaziya cejnê nayê kirin. Eyda me zehmet derbas bibe, ew çend salê ewilî, salek di du, sê, çar, di zehmetbûnê de bûn. Ev eyda bê hîn zehmet e, ji ber ku milet tune, di yanî kêm hene. Bes wellahî eyd ke bêje ke eyd wek berê bimeşe tune. Ev eyda me xerabtir ji wan eydê din. Eydê eydên haka ana bê bi ser me de xerabtir e, ji ber ku welat vala ye. Tê zanîn ku wateya cejnê kêf û şahî ye û bi kenê zarokan cejn tê nasîn. Lê di rewşa ku bajarê Hesekê tê de derbas dibe û teqîn û topbaranên ku çêdibin, bandorê bêhtir li ser hestên zarokan dike. Xwedê zarokê biçûk ne eydekê zanin, ne zanin bê rok xweşik heye, ne zanin bê çilo daîş in, nizanin ew jî ketine esrekî gelekî teng xas ev zarokê biçûk. Derin medresa gêj tên, gêj dibin û gêj vedigerin malê. Ji ber inu fikra wan meşgûl e li ser van meşaklê pîzdûrî hazir a. Amadekarî ji cejnê re li Hesekê nayên kirin. Ev jî li gor nerîna xelkên bajêr û sedemên wê girêdayî bûyerên ku li bajêr diqewimin, giha asta ku roja cejnê weke rojên berî xwe bi şêweyekî normal derbas be. Ji bo cejna Remezanê a ku bi ser miletê me tê li bajarê Hesekê bi xwedê milet giş penaber bûye. Yanî ana ez yek jê di eydê de nefikirî min nîhaîyen û ne mixradê eydê zê bikirim û ne serbala min e. Hema em heşt biran xwedê me gişa bihêlê. Her yek li cîkî, êk çûyî Qamişlo kurê kirî, ê çûyî cemala xezûrê xwe, êk çûyî di gunda derketiyê. Kes di vê degê nemayê. Ji destpêka bûyerên Hesekê ve hêviya xelkên bajêr ew bû ku bi hatina cejnê re aramî li bajêr vegere. Lê roj bi roj diyar dibe ku ev hêvî pêk nayên û asoyên çareseriyê ne diyar in. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.